Hezaran e. Ji derda ez ketim nema ez rabim. Nava dilê min girtiye xweyne. Ji derda ez ketim nema ez rabim. Nava dilê min girtiye xweyne. Eyvah eyvah ji derdê gulê. Eyvah eyvah ji derdê gulê. Va ez dimirim dayê nabînim gulê. Va ez dimirim dayê nabînim gulê. Gülam güle gelek şirine. Wek misk û ember ew bibîne. Nema şev û roj ez ranakevim. Derdê min dîtna gula şirine. Nema şev û roj ez ranakevim. Derdê min dîtna gula şirine. Eyvah eyvah ji derdê gulê. Eyvah eyvah ji derdê gulê. Va ez dimirim dayê nabînim gulê. Va ez dimirim dayê nabînim gulê. Ez metînim metin dil bibirînim. Wek Mecnun ser Leyla baş xwebînim. Axîn û nalînam te ji destê te. Dirsim bimirim te nebînim. Axîn û nalînam te ji destê te. Dirsim bimirim te nebînim. Eyvah eyvah ji derdê gulê. Eyvah eyvah ji derdê gulê. Va ez dimirim dayê nabînim gulê. Va ez dimirim dayê nabînim gulê. Gelek Gelek spas. spas. Belê temaşevanên hêja û bi rûmet, em vê heftê jî mêvanên mala we ne, lê ne ez bi tenê me, ez û sê hevalê xwe hunermendekî min ji zikê Farqînê ye, Metîn Dozvan û heval Yusuf û heval jî Mirad, hûn gelekî bi xêr û xweşî ser sera ser çava hatin. Lê ez hêvîdar im ku bername gelek xweş em ê bi hev re derbas bikin. Kek Metîn, Kerem ke. gelekî tu ji zikê Farqînê yî an tu ji kêleka Farqînê yî? Ez zikê Farqînê me. Zikê Farqînê. Baş e. Em jî silav û rêzê xwe, hurmetê xwe em ji vê derê heyanî Farqînê em rê dikin. Gelek Hûn spas careke dikim. dî li ser Gelek sera ser spas. çava hatin. Ser çav neyşe Êdî sax bê heval spas Metîn dikim. dika êdî em te nas bikin. Heval Metîn tu çi dikê, çi nakê, kar û barê te yê muzîkê ev çend sal e. Wekî din ji bilî muzîkê tu çi karê dî dikê? Bila hinek dalê temaşevanan de jî em dixwazin ku bê nasîn. Belê. Kerem ke. Ez Metîn Dozvan ji 2000 û vir de ez karê muzîkê dikim. Di sala 1077 de ji dayik bûme ji navçeya Farqînê girêdayî bi Amedê ve û di sebîtiya xwe de bala min her tim dikişand ser hunerê. Hunerê belê. Ez dixwazim di sebîtiya xwe de tişkî ku min jiyan diye ez bêjim. Ha wilo bîranîneke te ye. Belê bîranînekî min heye. Ez sebî bûm em diçûn pêşiya dewara li wirê min kilam digo bi rastî min qesîde digo yanî ji wê derê min bala min dikişand hunerê ema min huner naz nedikir. Wê demê tu çûyî mizgeftê jî te dixwend? Na ez neçûm mizgeftê. Pekê qesîde te ji ku peyda kirin? Digotin wisa li xweşa min diçû yanî ji ber ku hunerî bû em sebî bûn di dema me de pir Huner pêşkeftî nîbû. Me li Ew qesîde ew derwêşê ku dihatin ser bêndera payîza. Dihat ser 17. Na. Belê. Ew derwêş dihatin ser bêndera te dît wer wilo her kesekî genim nok yanî yanî qûtê xwe yên salê dan hevdu û bi û bi erbanê qesîde jî digotin. Belê belê rast e. Min ji wan hinek îlham digirt yanî bal dikişand û rojekê ez serê milekî me wê qesîdê dibêjim Weke ez bawer im 500 metre dûr em bi girêdanê Emerka vane gundê me. Sebîtiya xwe li wir derbas kir. Li wê dirê Xwedê rehma xwe lê ke nêzavakî me hebû. Îca ku ez dibêjim dengê min diçe wir. Û qey zêde li xweşa wî diçe li wir bi zikir dikeve. Îca malbata wî dinihêrin li serê wî tepey riyek radibe û rûdinê, radibe û rûdinê. Piştî ku diçe ja dibêjin ev çi bû gelo tu dîn bûyî te li serê wî tepey çi dibû? Te îro qesîda ji me re nebêje em jî bi zikir nekevin. Na îro ez ê ana bêm ser hunerê ku ez çawa hatime hunerê jî bê. Rast e yanî huner ji xwe te dît her tişt Di zarokatiya meriv de şekl û şemalek tê ber çavê tê ber çav û şekl û şemalek yanî jiyana meriv form dikeve nava formekî de û war wiha berdewam dike belê. Û dibê heyra dibê ez nizanim deng ji cîkî de hate qesîde got û li min tesîr kir li ser min bandor da ez li wê de min xwe nedî ez çaw bû wê nizanim. Îca paşê hat pirsîn pirsîn ku ez bûm. Îca di wê demê de piştî ku ez parî daha mestir bûm Hatim nêzê ciwantiya xwe min fehm kir ku tiştê hunerek, hunereke vî gelî heye. Tiştekî rastî heye ama min tam wê çaxê ji hev dernedixist. Lê berê ez li pey çûm. Tu di lêgerînekî de bûyî. Ez lêgerînekî bûm, ez geriyam li pey çûm. Di der dorê di not û notî de, not û yek, not û didiya de min viya hinkî bi dest xist. Min li wê de nivîsandin. Evan Metîn mesela ji bilî ji bilî jiyana te ya hunerî tu bi karekî dî jî mijûl î gelo? Belê ez niha li nexweşxana Farqînê li wê derê li ser bîlgîsayarê me karê bîlgîsayarê dikim. Yanî tu di aliyê tenduristiyê de jî û di aliyê hunerê de jî her du bi hev re wilo ew ka birêveçûna we çawa ye? Mesela Hevsengek yanî ew karê te jî zor e, karê te yê nexweşxaneyê jî zor e. Lê bêhtir mesela tu ez bawer im gelek berhemê xwe tu bi xwe jî tu dinivîsî. Belê ez ez aferin dinivîsînim. Nivîsandina min jî heye ji wê awayî de. Ez dixwazim viya bal bikişînim ser viya hunera kurdî ji ber ku dewletekê me yê azad nîne. Zimanê me jî ne azad e. Û hunera me jî ne azad e bi rastî. Belê. Ji ber viya ku ne azad e, hunermendê xwe birçî dihêle. Ne têr e. Bingeha wî zengîn e. Têr e tije ye. Lê belê hunermendê xwe gava ku em bifikirin di alî warê hunerê de tijî ye. Lê mixabin ji ber ku ne azad e, Ew îmkan û derfetê ku meriv karibe bi dilê xwe bi awakî azad nîne. Meriv rast e hinek astengî problem hene. Astengî di wir de pir e. Îca eger ku di wî warî de hunermendê xwe jî têr bide kirin gel çimkî hunermend ji gelekî re. Bira ew ji xwe re biafirînin, ji xwe re binivîsîn û bêjin. Bira ev hunera stranên weke Hozan Nemir, weke Hozan Serhed, weke Hozanê Nemir, weke Aram Dîkran, weke Şiyar. Bira vana malê wan talan nekin. Em dixwazin bal bikişînin ser vê. Rast e heval Metîn gotineke pêşî heye. Gotiye nanê xwe bide nanbêje bila çar nanê kêm bin. Bila yê dî bê xwarin. Yanî heke ku meriv ne erbabê tiştekî be, meriv nikaribe ji bin wî barî derkeve, bila meriv ne ku bar û piştî meriv nede pişta xwe. Em karin vê peyamê bidin wana. Bi rastî em ne li hember wan in. Ew tiştekî din e. Em ne li hemberî wan in çi bikin, bira ew biafirînin, ew bêjin. Bira talan nekin. Heval Metîn belkî nikaribe ew bi xwe binivîse, belkî ew hêza wî tune be. Lê tişta ku heyî jî tê li ser keda hinekî din, bila hinek rêz jê re bigirê. Yanî bila wê yanî tar û mar neke, bila wê stranê qetil neke, wê stranê li gor xwe bila wernegerîne. Tişta ku em rexne dikin ev e. Yek a di diwa Bila vê vê çandê nebê ji xwe re mezratê nebê bazarê nefiroşê. Ji bo berjewendiyên xwe yên şexsî takekesî. Na gerek. Vana em rexne dikin û van tişta jî em vê vê zîhniyet û vê nêrînê jî em mehkûm dikin. Belê. Îca em hatin ser wê hunerê ku ez î çend sal e va di hezarê vir de wek min got ji 2090 min bal kişand ser hunerê min hinkî fehm kirin huner çi ye min dest bi nivîsandinê kir. Û di deh hezarî de min gav havêt li gorî teknîka niha ku bi stambûr û bi kar tîne. Berî di hezarê de em diçûn dawet di gund çêdibûn eger ku li herêmê li herêma me ku çêdibûn dihatin gazî min dikirin em çûn wek ê berê me digot û li hev difetiland. Piştî di hezar û vir de lazim bû ku ez hinkî gavek pêş de biçim. Li gorî teknîkê niha andî em bi tembûr û bi cîhaz û bi wan teknîka em çûne daweta. Lê min 2004 de ku ew albuma xwe çêkir te nabînim, min hê jî nediye bi rastî te berê Ya herî girîng ew ku meriv lê bigere. Ez lê geriya min hê jî min nediye, çima min nediye? Min wî karî çêkir Min de di alî aborî de ti kes min re piştewazî derneket. Dest dest destê dest neda min. Alîkarî neda min. Ez bi serê xwe meşiyam. Di heta derekî hatim hane dibêje ku fikra min ne ku ez populîzmê. Min vî hunerî vî barî giran e bigirim ser milê xwe, lazim e ez vî barî heta ciyekî bibim ne populîzm ez rabim pey populîzmê û ji bo berjewendiyê xwe ez vî karî qet qetil bikim, talan bikim. Ne el pêşiya hinek tiştê daha cuda bûm. Lê mixabin ez vê gav gav bi gav berpê diçim. Ez bawer im ez ê bibînim. Na na em hêvîdar in. Em hêvîdar in. Lêgerîn lêgerîna heqîqetê ye. Hele bi taybet ku lêgerîn ku tu di çand û hunerê de bê, tu li dûv wê bê teqez ew rê heqîqetê ye a herî girîng jî meriv encamê meriv digijiyê de. Ê baş e heval Metîn. Wer wilo tu bi sohbeta xwe ji nav lapê me xilas nakî. Em straneke dijî guhdar bikin ji kerema xwe re. Baş e. Niha strana Aram Dîkran, mamosta Aram Dîkran. Erê wala. Ay Dîlberê. Baxê min bû zivistan Ay dîlberê dem gulistan Li baxê min bû zivistan Ay dîlberê dem gulistan Ay dîlberê dem gulistan Gulêlk vebûn bax û bûstan. Aman ez ê malem xirab Ay dîlberê qeme nale Feqyê teyra êdî kale Nexweşekê pir bê hale Ay dîlberê qeme nale Feqyê teyra êdî kale Nexweşekê pir bê hale. Tu hem gulî hem rihanî Tu hem derdî hem dermanî Tu hem gulî hem rihanî Tu hem derdî hem dermanî Tu hem derdî hem dermanî Hem hekîmî hem lokmanî Wêran ez êm malem xirab Ay dîlberê qeme nale Fexyê teyra êdî kale Nexweşekê pir bê hale Ay dîlberê qeme nale Fexyê teyra êdî kale Nexweşekê pir bê hale. Ey dîlberê de tu zanî Kulîlk vebûn çiya û banî Ey dîlberê de tu zanî Kulîlk vebûn çiya û banî Kulîlk vebûn çiya û banî Bilbil pirs kir feqî kanê Newar bikzê malem xirab Ay dîlberê qeme nale Feqyê teyra êdî kale Nexweşekê pir bê hale Ay dîlberê qeme nale Feqyê teyra êdî kale Nexweşekê pir bê hale. Xalek ji xala gerdenê Xalek ji xala gerdenê Tez dîn kirêm berdam dinê Wêran ez êm malem xirab Ay dîlberê xeme nale Feqyê teyra êdî kale Nexweşekê pir bê hale Ay dîlberê xeme nale Feqyê teyra êdî kale Nexweşekê pir bê hale. Gelek spas, gelek spas dest û piyê we sax bê heval Metîn. Ez bawerim dema me jî gelek hindik ma em nizanim çawa me dest pê kir çawa dema me jî hindik ma belê. Ew bawer kim germahiya dilê te bû. Spas sax bê ya we bû bi rastî jî. Ji niha pê de mesela heval Metîn wê herdu kar û barê xwe wê bi hev re bimeşînê, piştî demekî pê de ji çend îdî tê xwe ez bêjim temamî le tê xwe bidê hunerê, em dixwazin wilo bi kurtasî wan peyamê te jî em bigirin. Belê ez ez ê heta demekî herdu kara bi hev re bimeşînim. Belê. Piştî wê demê bi şû de Ez ê tenê huner bipêşxim, binivîsim û bawer dikim ez niha em di karê saziyekê de em ava kin ser navê hunera çand û hunerê ya Farqînê. Ez dixwazim xwe bidim serê Farqînê ciyê behra hunerê ye. Erê wela şûnwarê şûnwarê. Belê ez dixwazim gelek şagirtan kî gelek dengê wan xweş. Şiyar e, xwedî xwedî hunereke qedîm pir hene li wir. Dibê weke sebiyekî biçûk ku zikî wî tije xeberdan axaftine û nikare bîne ziman. Ya heval Metîn pêwîst e ku dema ku hûn ber wê keleha zembîlfiroş de hûn herin wer wilo hûn wa kevir û kuça hûn birênin û îlhamek wer wilo werê we ku hûn rûnin bi saeta hûn binivîsin. Ji ber ku bi rastî jî yanî maya Farqîn yanî di wir de gelek hunermend, gelek huner zêde bi pêş ketiye. Ji ber wê sedemê. Rast e. Ji xwe wextê gava ku tu li Farqînê dinihêrî Ew xwezayî tê dilê te. Ew huner tê ber çavê te. Ki mêjê te mêjê mirov vedibe. Ji ber ku bêhna bêhna hunerê jê tê. Bîna hunerê jê tê. Farqîn jî xweş e, hêşînayî ye û germahiya wî zêde ye. Germahiya dilê mirovên wî, gelê wî zêde ye. Yanî Farqîn bi her awayî xweş e. Yanî hevdû tamam dike, hevsengeke wer wilo mêzîneke yek ji alîkî ji alî ne girantir e. Ê baş e heval Metîn, wellahî me dixwest ku em hîn bernameyê bidomînin lê mixabin dema ku ji me re veqetandî ev qas e. Belê heval Yusuf, heval Mirad û heval Metîn em gelek gelek spas dikin ji bo keda we, emeka we ji Farqînê hetanî vê derê hûn hatin bûn mêvanên me. Em gelek pê kêfxweş û dilşad bûn. Ez hêvîdar im ku di pêşerojê de em ê hîn di bernameyên cudatir de, di atmosferine dî de hîn berfirehtir em ê karibin vê çand û hunera xwe nîqaş bikin, rastiyê xwe bibînin û lêgerîna li dû hunerê, lêgerîna heqîqetê em ê teqez rojekî nêzîk e ne dûr em ê bibînin. Belê temaşevanên hêja bi rûmet em vê hefteyê jî gihatin dawiya bernama xwe. Ez hêvîdar im ku bername gelek dilê we çêbû. Hefteyekî dî cî li ciyekî dî û çend mêvanên din li benda me bin. Belê evan Metîn em Êdî wer wilo bi çend wayên govendê. Belê. Wilo dikaribe wilo yekî di duwa bidê dûv hevdû û em bername xwe bidayî. Belê em bi 6 û 8 dibêjin em li ser wî. Ê wala êdî gaz û meqes destê te de. Berî ku em jî xatirê xwe bixwazin. Berî ku em jî xatirê xwe bixwazin em gelek spas dikin ji bo bername te. Bi rastî me te nas kir germahiya dilê te ew da me em gelek kêfxweş bûn. Bê bextewar bûn. Spas. Îşallah ji niha û pê de jî. Erê erê wê têkiliyê me hebin û em ê hîn rojên xweş û geş de em ê bi awakî hîn berfirehtir em ê stranên xwe hunera xwe em ê. Gelek spas ji bo hevalên me yê ser rejiyê. Şîrîna min were ba min Şîrîna min ez bê halim were ba min Ku tu ji min bawer nakî nayê dîtina min Piştî ez mirim tu qet meke şîna min Şîrîna min Were ba min Şîrîna min ez bê halim were ba min Ku tu ji min bawer nakî nayê dîtina min Piştî ez mirim tu qet meke şîna min. Çavreşa min çare nîne Çavreşa min nav û cergim derd û xweyne Sebeba min ev dila ji boy te bevîne Her tim bê hawar û axîn û gazîne Şêrîna min were ba min Şîrîna min ez bê halim were ba min Ku tu ji min bawer nakî nayê dîtina min. Piştî ez mirim tu qet meke şîna min. Hêstirê çavê min dîsa dixwarê Derdê min niştimane sebra min nayê Hêstirê çavê min dîsa dixwarê Derdê min niştimane sebra min nayê Gul û keseran bese direvîne Çi bikim îro dûre destê min agirê Kul û keseran bese direvîne Çi bikim îro dûre destê min agirê. Gava tê bîra min dilê min ronî Eger te nebînim roja min tarî Gava tê bîra min dilê min ronî Eger te nebînim roja min tarî Wekî gul û mêrga dişînî Bîna venkanî ya emrê min gorî. Wekî gul û merga tu şênê Bînavên kaniya emrê min gorî. Nizanî çi dijwar e ji te veqetim Çavê min pir melûl e wext derbas nabe Nizanî çi dijwar e ji te veqetim Çavê min pir melûl e wext derbas nabe Kulîlka dil berdane ser çiyayê Kulîlka rewşa dilê welatê min î Kulîlka dil berdane ser çiyayê Delala rewşa dilê welatê min î. Ey delalê were vira Derdê xwe bêjim ji te re Ey delalê were vira Derdê xwe bêjim ji te re Ez xistim destê yara Evîndarim evîndarim Ez xistim destê yara Evîndarim evîndarim Ez xistim destê yara Evîndarim evîndarim. Ez xistim destê yara evîndarim evîndarim. Lê delalê rewşa dinê Kulîlka sor çavê şînê Lê delalê rewşa dinê Kulîlka sor çavê şînê Ez bûme wek Mem û Zînê Evîndarim evîndarim Ez bûme wek Mem û Zînê Evîndarim evîndarim Ez bûme wek Mem û Zînê Evîndarim evîndarim Ez bûme wek Mem û Zînê Evîndarim evîndarim. Lê delalê rewşa mala Ciyê bûka bav û kala Lê delalê rewşa mala Ciyê bûka bav û kala Ez xistim deste yara Evîndarim evîndarim Ez xistim nav neyara Evîndarim evîndarim Ez xistim nav neyara Evîndarim evîndarim Ez xistim nav neyara Evîndarim evîndarim. Na na.